Zebûra 47. Serwêrê sazbenda re. Zebûra malbeta Qorax. Destê xwe li hev xin hemû miletno. Bi dengê şabûnê ber bi Xwedê bikin qarîn. Çimkî Xwedan yê herî jorin saw e. Padşê mezin e li ser temamiya erdê. Ev mileta bermetta dike. Cimeta dike bin piyê di me. Ewî milkê me me re bijart. Meznaya Aqûb hezkiriyê xwe. Xwedê xwe da hêlana jorin, qarîniya şabûnê re. Xwedan rabû ser textê xwe bi dengê boriyê re. Bistrên Xwedê re, bistrên! Bistrên padşê me re, bistrên! Xwedê padşê temamiya erdê ye, bi zabûra bistrên hûn jê re ye. Xwedê padşatiyê hemû mileta dike. Xwedê rûtinî ser kursiya xwe ye pîroz. Esilzadêt mileta civiyan, tevî miletêt Xwedêyî Îbrahîm. Çimkî mertalê di dinyayê yê.